Îro sê sal li ser şehadeta Qaîdê Êzdî Şehîd Zerdeşt re derbas dibin. Îro li şehîdlikê jî xelkê Êzdî li vê derê kom bûye. Berî her tiştî em bijin Şehîd Zerdeşt weke weke her mêrxasekî Êzdiya, weke Derwêşê Evdî, weke Şêx Mîrza, weke Vêtaliyê Xêriyê Şêx Xidirê, weke Mam Zekî serkêşî em bijin aliyê eskerî de ji Êzdiya re kiriye. Ew qaîdekî eskerî em bêjin ji ber Şingal û Êzdiya hemû de şer dikir. Heker em bêjin piştî şehadeta wî ji aliyê Tirkiya ve bi rastî jî hikûmeta Iraqê em dibînin mitqesir e heqê Êzidiya ji hemû aliyan ve jî yanî geha Giha wî hedî ji aliyê heta bi şehîdêt Êzdiya jî ve. Qaîdekî weke em bêjin Şehîd Zerdeşt li ber axa Iraqê de şer kiriye. Ne mesel em bêjin heke ew dibînin Şingal cizek ji Iraqê û Êzidî miletek ne ji Iraqê li mefrûd bi tir rêz lî hat ba girtin û bi tir em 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 bêjin heqê Êzidiya hat ba dayîn. Lê mixabin gihişte hedekî wisanê jî qaîdekî weke Şehîd Zerdeşt li ber axa Iraqê de şer kirî, li ber axa Çayê Şingalê de şer kirî. Peykerê wî heker Êzidiya xwest û çêkirin diviyan li Çayê Şingalê weke remzekî deynin hate meneandin. Bi rastî jî ev jî em dibînin hikûmeta Iraqê mitqesir e bi heqê Êzidiyanê me bawer nekiribû heta bi vî hedî heker gelek care tişta dikine hicet ji ber avedankirina Şingalê û vegera xelkê Şingalê. Çavê Êzdiya li tiştekî wiha nebû weke Iraq weke gotî destê harîkarê ji bo wan dirêj bike. Bes mixabin em dibînin yanî heta bi şehîdê dûsa remzê dûsa yê ti Iraqê ne, ne bes yê ti Şingal û Êzdiya ne. Însanekî wisa ne li ber axa Iraqê de şer kirî, şerê dijminê em bîjin ê Iraqê kirî, mefrûd rêz bi tirlî girdibane. Em vê yekê dibînin rastî jî ew jî şermezariyek e. Yanî qaîdekî wisa ne û rê lî bête girtin peykerê wî cihekî wisa bête danîn. Bila Êzdî hemû jî zanibin ha nuha tirbê di wan şehîda li pişt me re derê dikevin. Heke ev ne li vê derê ba ne bi her bikin xelkê Êzdî ji wê nuha ne li çayê Şingalê ba. Û xelkê ke bi vê berê xwe bide çayê Şingalê û êd vegerayê û xelkê li çayê Şingalê de mayê jî bi xêra Xwedê û van şehîda li vê derê de man. Heke ev nebane bi her bikin çayê Şingalê ji destê Êzdiya derketiba bi temamî. Û weke 74 cara Heker 74 cara ferman li Êzdiya rabûyne weke tarîx tiştê ka weke gotî tîde hate gotin bes em bawer dikin bi tir jî bin bes ev hatîne hesabkirin. Her 74 cara de careke dî Êzdî li cî waret xwe venegeriyayne piştî fermanê. Ev cara beriya fermana em bîjin fermaneke wisa bi qewet li ser Êzdiya rabê û Êzidî cihê xwe bernedin li cihê xwe de bimînê û ê derketin jî careke dî bi hêviyên mezin vegirine cihê xwe. Ev xêra Xwedê û van şehîda ye. Yanî eke ne ji van be, bawer neke tiştekî wisa çêbû. Tu zanî mesela a weke em bêjin a miletê Êzidî yekî weke şehîd Zerdeşt serê xwe li vê li ber Êzidiya de xwe kiriye fidayê ê vî miletê Êzidiya û fedayê ê Wek em bîjin ê bîr û behweriyê xwe bi rastî ew tiştekî wek em bîjin em nuha bi rastî em hikûmeta Iraqê em em bi rastî em rexne jî dikin ji ber mesela me girtînî wek em bîjin egîdekî me Êzidiya bû û serê xwe li vê rê da bi rastî timtalê wî bi rastî me navê rakirîn jî û mesela dî jî wek em bîjin. Dewleta Iraqê bi weke em bîjin me re na herîkar bû, ega me re herîkar ba wextê yekî weke Şehîd Zerdeşt serê xwe li vê oxirê dayî ne timtalê wî heka weke em bîjin ma me timtalê wî bi zêr çêkiriba û me li Şingal bê ne hema bes li Şingal jî bi tenê em deynin me li Sinûnê danîba me li hemû nahî û menteqê xwe em li Serdeştê li van menteqa hemûgê me danîba hî em li me karê weke bîjin me hî kêm bû jî. Şehîd Zerdeşt ne migirtînî ê wê kê bû hikûmeta Iraqê timtalê Şehîd Zerdeşt rakin û bibin. Rastî berxwedanîka a mezin nebûyî bi tenê gelek hevalî me ê ka niha sax jî wê şehîd jî keftîn kirin. Derbarê ke em bêjin. Nehêlana çêkirina pêkelê Şehîd Zerdeşt li Şingalê de dibêjim weke ka meselen wek dewlet dihnî ka em bêjin me nabêhne mikewinik ji mikewinê civaka Iraqî. Yanî ka em xwe dibêhnin mikewin ew me dibêhnin eqeliya. Ser vî esasî ew weke gotî îtiraf ke mikewinatê kiçik nakin. Em bêjin yanî hevalên me şehîd keftîn taybet Şehîd Zerdeşt. Mihemadê Bîra li destpêka fermanê de sileh rakirin, hemberî DAIŞ sekinîn, hemberî DAIŞ şer kirin. Ser vî esasî ser vî esasî em hemû niha daxwaziya me heye her mikewinekî li mikewinatê şe'bê Iraqê de mafê wî hebe li nav axa wî de, li nav miletê wî de heke pêkelek bête çêkirin weke ê Dayî Gulê li Sinûnê hatî çêkirin, heke çi tiştî weke gotî Xisûsê miletê me taybet yê Êzidîn bêjin tiştêka me dixwazin ew e ji dewleta xwe ji me re vî tiştî bi sera bibin. Yanî niha mafê Êzidiya heye pêkelê Şehîd Zerdeşt li Şingalê te bête çêkirin. Rastî weke ka çawa niha vê gavê me YBŞ'ên bêjin û asayîş hêzên eskerî hene me hêzên siyasî jî heyne. Beşê me siyasî cuda hene tiştêka meselen kariban bikin yanî hevdîtinê wan bi hikûmeta Iraqê re li Bexdayê hene. Tişt yanî hevalê me vê demê de tiştê herê baştir ê ser navê Şingaliya ser navê Êzidiya karibin çin Bexdayê telba mafê xwe bikin. Yanî ev dikeve milê hêzê siyasî de. Hêzê siyasî ê me heke karibin çin Bexdayê telba mafê me bikin ne bes pêkelê Şehîd Zerdeşt bi tenê gelek tişt hene em daxwaziyê bikin. Talba mafê me bikin.